Rojbaş, bawara dîsa apê qewat. Roja îrê were çîrokekê bêjim. Axakek diçe rêya dûr malê bifirose û ti bextewariyê nake vedgere paş de bê mal. Rê de jî gelek birçî dibe. Şalaq vedke ku rûnê parînan bixwe. Ji ber destê ve kasivekî birçî rastî tê. Kasivê te selama xwe da, serê xwe bejê kir û got: Ez ji gundê te me axa. Padşah got: Ez ê ji te pirsekê bikim. Kerem ke padşah bipirse. Kasiv got: Tu ji gundê min î? Tê ha ji mala min jî hevî. Rast e padşah, ha ji her tiştî heme. De qiseke kurê min ça xwe hîz dike. Xwedê te re xwayî ke padşah, kurê te sax û selamet e. Lê dayika wî çane? Dayika wî jî ji gişka rintir û bedewtir e padşah. Lê xaniyê min çane? Xaniyê te jî ji xaniyê gişka mezintir e û ciyê xwe de sekinî ye padşah. Lê ji hespa min tu çi bêjî? Hespekî gelekî qewat e û qalim e padşah. Dibêje seyê min çi dike? Seyê te jî ber malê bû axa. Axê te ew giş bihîst, hê dest bikir, kêfeke mezin ve xarnêx bixe û tiştek jî nede destê wî kasivê birçî. Kasivê te jî dilê xwe de fikirî, ma hiqas tiştê ring got ewî tiştek dirî jî destê min nekir. Nava çiya de jî pezek xwe da kirşê û zû kana xwe veşart. Kasiv jî fikira daye çi tê bike axa nan bidê. Dewlet herî wî pezê, carkî xwe nîşan dide û paşê hin dadibe nayî. Axê te serê ji nîn bilind dike, sew bibîze yê kasiv yanî çi dixwaze bêje. Axa, tiştê ku min sew mala te, kulfetê te, seyê te got, ew giş rast e axa. Lê ew dobiye. Lê roja êrîn jî ku seyê te hebiya ew pezeş te nedirevî. Çima seyê miriye? Pirsî axa. Rast e axa, seyê te hiqas goştê hespa te xwar, zikê teqiya mir. Çi xeber dî? Hespa min jî miriye? Hespa te kêr kirin ser şîna kulfeta te de. Kulfeta min jî miriye? Hêrş ket axa. Rehma Xwedê lêve, xwedar dikirê sew û kurê te. Kur jî nake miriye? Erê axa, xaniyê te hilşiya kete ser. Axa dever nekir, qeyriya, xwarin hîst û reviya xwe bigîne malê. Kasiv jî rûnij ser sêxana axê, çima bû ser sêxanê giş xar, sekinî got: Ev axa ku bigêje mal de êsa şav e. Yok rozbaş duvara imsi apê qewat stranekê were bistin pêk marçûbê ve mîlanê hadî hêj bû kerînê kurogî. Yok rozbaş duvara imsi apê qewat stranekê were bistin pêk marçûbê ve mîlanê hadî hêj bû kerînê kurogî. Yok rozbaş duvara imsi apê qewat stranekê were bistin pêk marçûbê ve mîlanê hadî hêj bû kerînê kurogî ve veşit malçûbê ve mîlanê Bigijiji bir terenir malçu böve milanir böve şaşır böve met haddi hiç bu terenir milanir dök milanir tas milanir dök terenir yo rozbaş duvara imsi apê qewat stranekê were bistin pêk marçû böve milanir haddi hiç bu terenir kurogî. Yok rozbaş duvara imsi apê qewat stranekê were bistin pêk marçû böve milanir hadî hêj bû kerînê kurogî.